Her roj nêzîkî 50 tonê çopê fezayê li dinyayê dikevin. Hinek ji va parçe dibin û li atmosferê belav dibin û hinek jî dibine temaşeyeke roniyeke bêhempa. Barana meteora gava ku zîvirgeha dinyayê li rastî zîvirgeha dûvstêrkekê rast hat derkeve holê. Gava ku dûvstêr digerin li pişta xwe dewsên qasî qûm, kevir û zinaran dihêlin. Her sal gelek meteor li ser dinyayê re derbas dibin, lê hemû derbasî atmosferê nabin. Heke derbasî atmosferê bûn bi halekî xurt tevgera xwe dewam dikin, bi hewayê re dikevine xwe teedanê û germ dibin. Ev germbûn meteora ronak dike û ev ronakbûn di asîman de weke roniyekê xuya dikin. Gel di nava xwe de ji vê bûyerê re dibêjin stêrxuricîn. Ev temaşa roniya li kîjan komstêrkê çêbibe navê wê distêne. Yê goş komstêra Perseus tên bi navê Perseus, yê goş komstêra Gemini tê bi navê Gemini tê navkirin. Di nava salekê de heye go ji dinyayê nêzîka sih baranê meteoran xuya bike. Ji bo yî go baranê meteoran gorî zîvirgeha dinyayê çêdibin wextê wa herdem eynî ya. Barana meteoran Perseid di tebaxê de, barana meteora Geminid her sal di meha berfenbarê de çêdibe. Barana meteoran bi hezar salan mirov heyranî xwe kirina. Gorî baweriya Mesîhiya, barana Perseid hêstirê Ezîz Lewrensê got di tebaxa sala 2058 de hatiye kuştinin. Gorî stêrnasê got sedsala yekê de dijiye Ptolemî, stêrê xuricî nîşana meyzandina Xweda ya. Ji ber vê yekê jî gava got stêr xuricîn mirov vî tiştî dibînin û daxwaziyê xwe dibêjin.